دروێشێ خودی زەمبیل تژی بەیبوون و گول ئیرۆم دەروێشێ خودی زیندیە هێ bi derd û kul aşık mi zer kêşê xwedî tîngê de hewtê sekne dil dayê min dil êşê xwedî çavêm ji kêfa bûne şil hespêre pêşkêşê xwedî pêrgî zerî bûne qefil lê min tenê pêşê xwedî gerdûn hemû pê bûye sil fêzar mi ber erşê xwedî pişta çemûn derya û gol dîwane serxweşê xwedî bar zemzem û kewser li mil tîmest dile bi nûşê xwedî lerzîn bi şeyda bû çepil lerzîne şeydayem çepil serbest di aغوşê xwedî serbest di aغوşê xwedî wexdike voqan binekil bihirî bi atêşê xwedî lindak û lêlk û qernefil hûrkur mi beh kêşê xwedî jêrbûn beharek ba û zil min ced di dilgêş min ced û dilbexşê xwedî min ced û dilbexşê xwedî دايكا خرب وما سعودا مننا وبابي من يدبيجي ويلاك تشا مني ويلاك قيزا مني ودرابا بكبنا ضاحب دولتي أجنبي خورتكي بقيمة دلي وابن قنا وهذا خذي بي وزي تجارة تركانك يمحشيك